Dîsa di rojnameyê de qala wê kampanyayê têkirin ku hin derdor hin kesayet sazî rexistin hene derbarê vê kampanya navnetewî ji bo azadiya rêbera po bêdeng mane ew alî hatine rexnekirin û derbarê vê mijarê de jî mamoste Fehîm Mişik nivîsandiye û qala vê mijarê kiriye em jî niha wê nivîsê were parve bikin bêkav Fehîm Mişik di vê nivîsa xwe de ji bo pêngava navnetewî ya ji bo azadiya rêbera po çi gotiye. Di dehê cotmeha 2023 de bi bangawasiya hezaran kesên navdariyên cîhanê bi navê ji Abdullah Öcalan re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareseriya siyasî kampanyayekê dest pê kir. Yên kampanya dane destpêkirin piranî dostên Kurdan û ji gelên cudayên cîhanê bûn. Di nava wan de ji Kamboçya heta Endonezyayê, ji Brîtanyayê heta Amerîkayê siyasetmedar, nivîskar, rojnamevan, fîlozof, kesên xwedî xelata aştiya Nobelê, karker, cotkar, şervan, jin û ciwanên cîhanê hebûn. Divê em di serî de heqê wan bidine da ku ev kampanya serfiraziya xebatên dîplomatîk a tevgera Kurd e. Yên divê qadê de kar û xebat meşandin, gelek salin, tab derzî vedkin û dixebitin. Yana ev rastiyek e. Çi car ew qas kesên ji nerînên cûr be cûr ji ber xwe ve nedhatine bahev û bi hev re kampanyayek nedane destpêkirin. Bêguman sebr û tebata Birêz Abdullah Öcalan jî tekoşîna bê hempaya şervanên Kurd jî bandora xwe li ser însanên kampanya dane destpêkirin çêkiriye. Ji aliyê din ve ev 25 salin Abdullah Öcalan di zindana İmraliyê de ye û ji roja ew hetanha tenê ji bo çareseriyeke siyasî hewl dide. Eşkere ku ev rêya çareseriyê di diyalog û müzakereyan de dibîne û ji bo ev rê ser bikevê bi sebr û tebateke mezin dixebite. Bi hewldanên rêberê gelê Kurd Abdullah Öcalan ev rêya çareserî û diyalogê çend car hatine ceribandin jî. Tê dîtin ku nerînên Abdullah Öcalan ya di derbarê çareseriya siyasî de jî bandoreke mezin kiriye. Piştî kampanyayê dest pê kir, Kurd jî li çar beşên Kurdistanê û li gelek deverên cîhanê beşdarî kampanyayê bûn. Ji dehê cotmeha sala çûyî ve hetanha hema her roj li deverekê çalakiyek pêktê. Her wiha girtiyên PKK û paşkê yên li zindanan bi greva birçîbûnê beşdariya kampanyayê bûn. Malbatê girtiyan jî bi nobeta edaletê di nava kampanyayê de ciyê xwe girtin. Bikin û Kurd mirov dikarê bêje ku li tevaya cîhanê milyonan Kurd û dostên Kurda ji bo kampanyaya ji Abdullah Öcalan re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareseriya siyasî di nava liv û tevgerê de ne. Mixabiniyên di vî warî de deng ji wan dernakeve dîse hîn aliyên siyasiyên Kurdin. Ew ên piştgirî didine piranî kes û saziyên nêzî PKK û nerînên Abdullah Öcalan'ın. Hin aliyên din ku her wiha dijberî dewleta Tirkin û bi salan e ji bo azadiya Kurda dixebitin hê jî bêdengin, ger û lal dilîzin. Hin caran hinek ji wan peyvên xwe bêjin jî deh rexna digirin yek piştgiriyê didin. Lê dwarê kampanyaya ji Abdullah Öcalan re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareseriya siyasî de jî vêkê nekirin. Me ji hin aliyên cudayên sazî û kesayetiyên Kurdistanê hetanha yek gotinek nebihîst. Dema ev yek têne gotin ango derbarê PKK an jî Abdullah Öcalan de rexne li hin derdorên cudayên Kurdan têne girtin, hinek kesên di amadebaşiyê de ne cih de dest pê dikin, rûpelên kevin vedkin. Bawerim evê hinekan careke din rûpelên min ên kevin vekin. Nexeme. Gelek car vekirine. Bila careken jî vekin. Lê bila vêyekê jî bizanibin. Ez ji kevna xwe jî, ji wê roja xwe jî fedî nakim û nepoşmanim. Min di 23 salên xwe di nava refên pesekê de jî û di 24 salên xwe piştî pesekê de jî tenê ji bo azadiya gelê Kurd xebitîme û hemû enerjiya xwe di vê rêya pîroz de xerckirine. Her wê demê jî û niha jî xwedî gotinê xwe me û şikir min di paş xwe de çi prezeyeke xirab jî nehiştiye. Niha jî bi awayekî zelal bang li hemû derdorên cuda dikim ku bila ji bo pêşî li Birêz Abdullah Öcalan vebê ew jî rola xwe bilîzin.